Navê min Mehbûba ye, Mehbûba Ebdo. Ez ji Kobanê me. Ji xwe ser mala vê dengbêjî şeş mehan tê de xebitiyan. Va proje dane pêş xwe hevalê me. Ji bo ku vê malê çêkin, ji bo ku em ciwanê me naskirin bidin malê dengbêjiyan, tê de werin Stranê dengbêjî bibêjin, folklorê xwe nas bikin, çanda xwe ji bîr nekin, çanda me bav û kalan. Ji xwe berê xanî çîmento tune bûn. Va xanî me herî bûn kî çanda me berê bû. Em yanî bav û kalê me xanî herî de xwe dîtbûn. Ê me jî got em vegerînin, em nûjen bikin. Ba xanê me kevin û xanê herî em tê de dengbêjî bibêjin, folklorê xwe vegerînin, çanda xwe berê vegerînin. Me xwest em vê projeyê pêş xwe din û zati me bi vê projeyê jî me vekirina wê çêkir bi stranê folklor û bi hevalê me dengbêjî stran gotin û ji bilî vî me got bira ciwanê me çanda xwe nas bikin, mala me dengbêjî nas bikin, sebê ji bîr nekin, werin tê de stranê xwe bibêjin, dengbêjî bibêjin û û zehmetî tê de jî kişandin gelekî. Va xirada heta topkirin, heta çêkirin gelek zehmetî tê de dîn. Her xiradek ji derekê anî hinek kirîn, hinek ji gund min da me top kir. Va xiradî tê de gî çanda me kevin e. Tu ji papûrê dixwazî, tu ji hewanê hesinî dixwazî yanî her tiştî kevin tê de ye. Ji te re me kutin, teşîne, xalê me kevin in. Text û tîr e. Destarê me vayê destêr pê genim dihêrin. Kûpê avê ye. Her tişt in. Wekî jin me rola xwe tê de lîst, em jî hinekî bûne alîkar. Nêv gundan geriyan ji bo xiradê me yî kevin em top bikin. Ji xwe ku merî dikeve vê malê dengbêjî jî merî dihise mersela çêkirin bi destê jinê ye, bi destê dayikê ye. Çanda me kevin e. Yanî merî hes dike ku tu zanî tu di çanda kevin de tu rûdinî, tu hez dikî strana bibêjî, dengbêjiyê xwe bibêjî. Hevalê me tên tê de kom dibin, birovatê xwe tê de dibînin. Yanî çi pêwîst bê em kê tê de birovatan, mersele proje hebin tê de çêkin, her tiştî. Ji xwe milet gelek hat nihêrî û jê hez jî kir yanî wek eynikekê yanî di çandê de me dayî nîşan kirine. Yanî milet gelek jê hez kir. Tên lê dinêrin, sûretan jî tê de dikişînin. Halî derva te dî me şûnî kupî avê çêkiriye. Ew heye va destar me daniye va ew ê cot dikin pê lor derva dayne yanî hîn xirat pir bêgerek e wê hîn xirat jî were hîn li derva were danîne wê hîn di hundir keve. Yanî wê pêşerojê xwe hîn feretir bibe. Me nav kire dengbêjî, mala dengbêjî ji bo ku ciwanê me pêşerojê de mala dengbêjî û kultura xwe berê ji bîr nekin, lê vegerin. Dengbêjiya me Kobanê girîngiya xwe ku berê dayikê me dengbêjî li ber bêşigê dilorandin ew dengbêjî bû. Mersele li şûnê miriyan digotin, dilorandin ew dengbêjî bû. Yan jî dîsa ji devê dayikê dengbêjî derketiye. Dawiyê de jî em dixwazin ciwanê me yên Kobanê li kultura xwe vegerin, li çanda xwe kevin vegerin, werin serdana mala dengbêjî bikin, tê de mersele strana bibêjin, dengbêjiyê xwe bibêjin, ji bîr nekin çanda kal û bavê bav û kalê me, çanda dayikê, za ti çanda dengbêjî ji dayikê derketiye. Û ez spasiya we dikim. Hayla dila hayla dila neçara dila bêara dila Hayla dila tu delalî bi ro dinalî bi şev dinalî Hayla dila hayla dila neçara dila Xerîba dilay.